Slav hevalno. From bixir hatun kanala Purtuk Hazim. Hevalno ve hafte Purtuka me ji edebiyata Kurdi romaneke. Romana me navewin Leqat Nivîskar Recep Dildar ji weşanên darayê hatiye çapkirin. Hevalno wateya Leqat ew cureyên ku ji ber bostan û zeviyan dimînin yani tiştê ku ji ber bostan û zeviyan dimînin ji wan re dibêjin Leqat an jî Liqat jî dibêjin. Hevalno Purtuka me çîroka malbatekî beşdarî şerê serhildana Şeyh Said Efendi biye behsa wê malbatê dike ser wî malbatê disekine malvê malbatê çi derd û êş û kul dîtine yani ji wir hetan vî sed sala me gişt haniye berçavê me wek mîna wêneyekî ji me re hatiye berçavê me nivîskar haniye berçavê me yani di vir da malbatê yani va kişandin û derd û êş û kulê malbatê tune em dikarin wek yani bi taybet be malbatê hema wek em wî fireh bîrin yani li ser gelê Kurd hemûyan giştikan di wê dewrê de heyan vî sed salî bi çi awayê yani cahilî, feqîrî, birçîbûn li ber vanan yani zulmê, zordariyê, çawa şerkirine, çerserî danîne yan danenîne yani em wer dikarin vanê giştikî de Pirtûkê de bibînin yani ji boy vanê jî em dikarin bibêjin ku Leqat wek Pirtûkekî yani romanekî dîroka sed salî yani ji wir heta vî sed sala me yani dîrokekî ji me re dibêje yani em dikarin bibêjin yani Pirtûkekî dîrokî jî ne tenê romaneke yani bi taybet jî dîroka Diyarbekir û dewr û dorê wî dîne berçavê me ji bo wî pir giring e Pirtûkekî giring e Leqatê li hengê me hesê karazî heye mezinê malbatê ye beşdarî yani ketiye nava şerê Şeyh Said Efendi dûra Fatih heye Ayşeya Kor heye dûra Cemîl heye lavê hesê karazî dûra Zaryê Cemîl hene navê bavê xwe lê kiriye hesê lê kiriye û wek di nav vanan da münasebetê vê malbatê çawa münasebetê wî hene ji welatê xwe qetandin û xerîbî zordariya vanê yani em çawa bibêjin çawa ji welat dûrketin ji vanan re zor hatiye û çi dîtine û çi qewimîne yani va romana wek gelekî yani ji me re melûmatan dide ji bo wê sed salê ku çi dîne û çi nedîne yani ji bo vê yekê Leqat gelekî giring e hevalno Leqat me di wateya wî da jî got em dîsan ew bikin Leqat cureyên ku ji ber yani zevî bostan bostanan diman me ji wan re got Leqat yan jî Liqat hema wateya wî ya berfireh gerek me wî Pirtûkê bixûne yani daha rind dibe hûn jî wexta Leqatê bixûnin ne tenê di cihekî da wateya wî bîrin heta we bi dawî anî şûn vatir hûnê wê demê wateya Leqatê daha baş fehm bikin û bizanibin ku Leqat wateya wî bi rastî çi ye û li ser çi sikinî ye Pirtûka me Leqat li hengê me behsa lehengan kir me got çîroka malbatekî ji me re dibêje û beşdarî şerê Şeyh Said Efendi bûne û bi taybet ser malbatekî sikinî ema em wek dizanin ki li ser yani derûn nasî civak nasiya civata Kurdan jî sekiniye ji bo vanê Leqat yani romanekî yani bi dîrokiyê jî me got yani dîrok jî gelekî têda heye ji bo vê yekê romanekî pir rind e û min jî di edebiyata Kurdî de romanekî min jî hez kiriye ez dikarim bibêjim ya yekemîn jî Leqat e hevalno Pirtûka me vê heftê me da nasîn Leqat em hatin dawiya vîdyoya xwe hûnê tev bimînin di xweşiyê de şeva we û dema we baş bibe.